Dem baş hevalno, hûn çawa ne? Ez hêvîdar im hûn xêr û silamet bin. Xwişk û birayên min hêja îro me bielmin çilo em karibin ji xwe re straneke karaoke em kar bînin. Karaoke çi ye strana karaoke? Gelek camên zanin jî û gelek jê yê ku nizanê em ê ji wan re bêjin. Strana karaoke strana ya hunermendekî ye. Kêfa te jê re hat, te hejê kir, tu bixwazê dengê hunermend rakê û dengê xwe bêxê cihê wî nada. Ev jî dibêjin karaoke. Va strana dikarin ser xwe cem xwe li ser mobaylê xwe bisicilênin. Yan jî TikTok meselen lifê TikTok wana de gelekî wa kar tên îstemal dikin, dikarê îstemal dike di wê de. Ji bo strana xwe karaoke em cahis bikin di rê hene. Rêk jê heye beramic hene, beramic hene ser tê peyam bike ser mobaylê xwe û stran tê de hazir in cahiz in. Bes mixabin stranê yanî stran hene yê tu bixwazê yê kurdî tê de nînin. Leno mewaqe hemû bi îngilîzî na, bi erebî na, bi almanî na, mixabin yê me hê çênebûne, em hêvîdar in çê bibin. Û û rêya dî jî wextê ku te strana xwe peyda nekir, ey stran dikarî cem xwe tu binezlênî û tu bişênî mewqeekî ser Google li wê dirê em ê karibin vî jê bibedlênin çi stran be yanî mişkile nîne. Ji bo wilo kerem kin min re ji bo em tev de bielmin. Xwişk û birayê min ê hêja berî em dest pê bikin bes qenatê îştîrak bike û leyfekê bide ma ji bo em bişecin çi tişteka em nû çê bikin bigihê te jî. Kerem. Rêya ewilî bi rêya beramica ye, bi rêya êpa ye. Êp hene tu ji xwe re peya bikî weka vê êpê bikevê mutecer de. Destêne Zing Play. Tê me zênê gelek bernamej û ji te derkevin ev bernamej hemû yê karaoke ne hemû stran di wa de hene. Karnoka havê ahanê peya bikin. Bi rastî eva hem ceriband eva karaoke tescîl ebrel enternet eva henezinan baş bû. Yanî pak bû. Ev gelek stran tê de hene û stranê kurdî jî tê de hene. Bes mixabin mişkila va va bernamca stranê kurdî yê bi dilê xwe tê de nabînî. Tê de hene ne ku nîn bes stranê bi dilê te îhtîmala tê de tu nebînî. Ji ber çi? Lê no mixabin Mewaqî me mewaqî kurda nînin yanî mewaqî beramij nînin bi kurdî. Hemû bi erebî ne, bi îngilîzî ne, bi almanî ne. Ev hene erebî ya bes baş stran tê de hene stranê stranê kurdî karaoke. Ew bêjin meselen tê de ne Ebdulqehar. Ev hemû Ebdulqehar in. Mihemed Şêx û hakeze Şivan gelek stran tê de hene. Tê li ser xwe bes bê mane niha ku te lê xist tê mezinê wê pê bikevê û karaoke ye bes deng tenê ye. Qusûrê efû ez nikarim ez nikarim biceribînim li gora. Ji ber ez tescîl dikim niha hiqûqê neşr û teb'e ser in bes dengê muzîkê were wê vîdeoya bisekinînin. A. Û aha di vê rê di vê derê jî xwe tê ku te tescîl kir tê mezin stranê te wê êne vê dê de. Record list ev stranê te ku tu bisicilêne wê di vê dê de çêbin. Ev ne rêgeke hevalno. Û rêya didoa rêya didoa em ê niha stranekê rêkine ser mewqeakî ser Google ew ê li wê dirê ji me re ji me re bike karaoke û em ê di mobaylê xwe de em ê hefiz bikin. Ji bo em vê emeliyê bikin divê stran cem te hebe, divê stran di mobaylê te de hebe, cahiz bê. Stran tu dikarî binezlênî rasen ji YouTube. Mesela niha li vê derê em çûne em çûne YouTube. Ev straneke. Mesela niha me pê xist niha. Tu bixwaze tu binezlênî ji YouTube. Rasen vê tenzîl heye bes ev na ev pera ye yanî ev me'yn çend euro kî divê tu bidî. Mesela divê niha tenzîl tu bikevî bijî te ka kerta xwe bidim çi çi rê dixwaze tu bidî heqê wê na. Yani dibêje tu bixwaze tu PayPal tu bidê yan tu karî kertê bidê yan niha îştîrak şehrî ye bes em vê naxwazin em ê ji xwe re belaş peya bikin. Rêke dî heye belaş dikarî ji xwe re peya bikî. Mewaqe hene gelek mewaqe hene dikarî jê peya bikî meselen ew weke vî mewqeyê ha mewqeyê semena. Helbet rêstran hene. Dikare ji xwe re peya bike ser mobaylê xwe. Bes bi rastî rêya belaş piçekî serê min ho têşênê heta min ho peya dike. Bes peya dibê adî ye. Yan jî ev bernamceyê ha hene ev bernamceya ava Music Download dikarê bi rêya vê jî peya bikê. Em ê niha stranekê peya bikin. Em ê biceribênin ji we re. Lawik mêvanê min e. Ev strana Ebdulwahid Zaxûlî ye. Ava derket li vê dê em ê niha tenzîl bikin. Wek em zor gotî hevalo gelekî min ho eciz dike heta min ho peya dike. Ne belaş e min ho çekê diezibênê. Em ê niha bisekinin heta me peya kirî û min dîsa lo vegerin. Evan ha me stranek peya kir hevalo em lo vegeran dîsa. Em ev strana ha me peya kir ev strana Bilind Îbrahîm tu nehatî. Ji ber min were got stranê xwe hemû em di beramcê cahiz em nabînin. Ew beramcê karaoke li êno stranên hene peyda nabin. Yanî ne hemû stranê em dixwazin tê de hene wek em ji wer gotî. Em ê niha vê strane ha meselen nîne di bernamcê de em ê bişêne mewqeekê qene niha em ji xwe re em bikine karaoke. Strana te niha mewcûd e. Strana te mewcûd e niha cem te ye havaya. Em ê bi kul sihûle herin mutesefih yê Google ser laptopê yan ser mobayl bê. Bes em ê deynin vocalmova.org. Ev sefhe heş te vebê. Em ê sê xwe lê bidin. Ev waciha heş te derkevê. Em ê herin tesefuh melefatî. Em ê strana xwe niha bênin edat ixtiyar li wesaît. الصوت deng wextî va strana me deng e heva strana me ya Bilind Brahîm tu nehatî. Em ê sê xwe lê bidin kevsîn eva niha lê dişewilî heva nû. Bes wextê ku halo stran bir vê wacihê negirin. Yani ji vê wacihê nederkevin tê de nemên heta teqrîben deqekê eva aşta dim dîsê jî deqekê wê bitewlê. Deqekê divê û negirin heta xelas bê. Ji ber li inu ku min sefha girtin cihê de ketin cihê de wê stran sekinê îdî nema çê dikê. Ji ber wê niha em ê bisekinin heta xilas bûye em ê di ser we vegerin. Baş e heval me va strana me niha cahiz bû wê halo ji te derkevê. Ev li vê derê dibêjê tu dixwazê muzîk tenê ne û li vê derê ev dengê hunermend e li vê derê dengê hunermend me zê girtiya kamil. Te halo wextê ku tu vêna tu çiqa vî edadî bilind bikî dengê hunermend wê derkeve ev hunermend e. Tê bijî ji xwe îxtiyar kê tu bixwazê bes muzîk tenê yan tu dixwazê dengê hunermend. Tu bixwazê dengê hunermend tenê tê muzîk hemûyî bigirê vêna denê sifir dengê hunermend tê vekê. Bes niha me kin bileks em dixwazin muzîkê ji bo em dixwazin muzîka karaoke dengê hunermend em ê bigirin. Em li vir dênin yuhfaz bes muzîka evan hat nezlî em melef cem te. Baş e birano. Niha min karin jê derkevin. Karin jê derkevin êne stranê xwe hevaya bi heval. Me zê va di nisxa cem me hene. Ev nisxa ewilî ev denga ha ev na ev na denga û ev na karaoke ye. Eva karaoke bes muzîk tenê ye. Û Ev mîsalek min ji wir çêkir û min niha ji xwe re strana xwe çêbikin û tu kevê layfa de yan tu ser mobaylê xwe bisicilênê tu dikarî ji xwe re çêkî. Bes hevalno ez nika ji we re biceribênim. Lê no weke min ji wir gotî hiqûqi teb'e û neşir ser in ez dengê muzîkê were îhtîmal e bisekinên ji min re ez nikarim bineşirênim. Bes wextê ku tu ji xwe re dagirê yan tu layfê de bêjî mişkila ebeden nîne. Reqabê ser nîne lê no. Û ev nabû. Niha lo strana xwe bine karaoke. Û saeta we tev de xweş û mecbîr nekin likeekê bidine ma. Qurbana çavê we ma ji ber em çi malûmeke çêbikin, vîdeoke çêbikin bigihê we jî. Ez tême çavê we hemû.